Dem baş bînerên hêja û xweş tivî di vê xelekê de ji bernamê Jivanê Kewê tewerê me yê vê carê li ser fliklor e û rengvedana fliklorî di wêjeya kurdî de. Em ê vê babetî gengeşe bikin digel mêvanê me yê zor berêz Mamosta Ehmed Zero nivîser û vekoler. Mamosta tu bi xêr hatî. Gelo sabî. Serkeftî be inşallah. Gelek cara meselê fliklorî yanî têne ber ber nîqaşê û gengeşê. Yanî û gelek nîqaş li ser hatiye kirin ka çi ye û ka yanî li ser çi binaxe ye û ew xwe yanî peyva heta peyva fliklor belkî heta niha yanî pênaseka dirust bû nehatiye kirin. Ez hez dikim ji navê te bihîzim ka fliklor peyva fliklor ango çi ye? Folklor taban peyveka wekî bêjin ne kurdî ye, bêjin latînî ye. Ev peyve hatiye ji ji du birga. Birgê yekê folk lor yanî em şên bêjin edebê millî, edebê miletan. Yanî ew tiştê hatî gotinê serzarê xelkê, serzarê xelkê. Yanî ew ê nivîskî wekî bêjin piştîngê meşiyaye em bi xwe veguhêzin binivîsîn. Wekû gotinên mezin e, wekû stranê, wekû yanî her babetekê bihête nivîsînê. Maye ser zarê xelkê û ev e may dev bû devî tevan hatî vegêran û gotin û heta ev rike mezin gehiştiye destê me belku sed goran karê ser de hat bikirinê jî ev e edebiyatê wan miletan in. Yê may û pîroziyeka tê de heyî di van edebiyata de. Seyda ev peyva he kengî wekî têrmek navnetewî di nav hemû zimanên cîhanî de cihê xwe girtiye. Xwedî têrmeka kevnar e yanî eva hişta serdemê Yewnanî ye, serdemê wekî bijin bihadan vî babetî, babetê wekî bijin edebê miletan. Yê hatî me yanî ez jê derê dikevim bigerî folklor Min babet kitêba Alexander Gerty Crabbe de Ilm el-Folklor min ev wekî peyva ev terme min ê dîtî wekî bijîn ya kar hatî ya kevn e ne ya evrikê ye. Lê werar ketî. Werar kete taban vê peyvê de belku neka folklor dane ye bo layenekê layenekê bi tenê ew ê ku serzar Belku ev şaşî ye, ev şaşeke de heye. Folklor her tiştekê di nav civakê mileta de hatî û cihê xwe girtî û şînwarê xwe peyda kirîn bite bermayî wekî bin vemayê miletekê. Yanî tu her bigere meselen cilûbergê mileta. Belê. Cilûbergê mileta yan ew wekî bin ka çawa van mileta ev cilûberg ev kar înadiye çend werar ketiye van cilûberg. Çend qonaxa re derbas bûye. Taban her qonax qonax taban derbas bûn lê peyda dibin. Yani ev folklor taban vê rengiyê hatî het kevin de û heta ev rike berdewam bêt em ji bînekin ev ev babete babete folklor du teqat girtin du layenet jiyana mileta digirtin. Yek Ewa ser zimanî hatî gotinê, bi zar hatî gotinê ku tu dikarî binivîsî, tu dikarî wekî bijîn bikiye peyv bibivîsî. Wekî me gotî stran e, gotinên mezin in, hizir in, çîvanok e, dastan in û wê hey jî pîşeyî ye yan dest yê destî ye, karî ye. Çiko tu pêtibî tu pêtibî wekî bijîn xizmetekê bî tu nagihî biçî mesela tu yê li gundekê biçî Bexda an biçiye Stenbolê an biçiye welatek dî heta ku tu wî tiştê dest xwe ve bînî tu yê neçar bî tu yê hatî te bi xwe kevrekî înatî te berê wî înatî te yê nikirandî te yê kiriye ferş te bi xwe aşek jê çêkir. Bala Xwedê elbêre ev bi te turasê miletekî yan ji folklorê miletekî vica ev tu mîntin deyk neçar bitin mal de kej wekî hiriye desta Dê neçar bitin bo zarokê xwe kita gore, kita wekî cilik û her tiştekê pêtibiyatiya malê. Belê. Mamosta pisporek di vê warî de wisa dibêjît, Folklor vedenga demê borî ye û dengê bilindê serdemê û niha ye. Belê. Tu heta çi radê digel vê boçûnê? Her her kesa her zanayekî hatiye di barê vê folklorê de Pênasek dayiye, ewî ne valatiyekê wekî pênasa dayiye. Rastiye ji basan e. Eger hat û me folklor nebaya, bawer ke ev rike em milet nebûn. Em binyat em net mayîn milet. Lewa jî tu her miletekê dê xwedê hindek peslê xwe hene, hindek diyardê xwe hene taybetmend girêdaye wan be. Em ê barê miletê xwe de em dibêjin. Miletê Kurd yê dewlemend e nav gelek milete vê cîhanê bi stranê. Boçî yê şiyayî dîroka miletê xwe, civakê miletê xwe bi rêka stranê ragirit. Biparêzit civakê wekî vî civakî hemî wekî bijin xislet û ciwanî û serbora vî miletî di rêka stranê de biparêzbe. Ev ca Seyda boçî stran yanî taybet boçî stran yanî? Çiko stran zî dihate gotinê û dihate gêranê û dihate rewanekirin. Me dîwan û koçkê gotina stranê hebûn dikevin da. Li bêre stranbêj da hemî dema bo karê dîwana Kurda bû stran? Dîwanê Kurda teman Eva çekê siruştî bû enî da mesela bi stranbêjeke kar karê xwe dikir karê xwe yê mesela yê bazirganî yan kirê firotin dikir lê ev kesatiye jî hezawiya stranê hebûye da bînê strana xwe da veguhêzite cihê xwe da bita cihekî dî warek dî da wê stranê veguhêzta nikona û da wer da ji wan jî wergirtin da înta warê xwe. Vêca li vêrê stranê wekû çawa dergehek rêkê. Tu çawa tu li çemendeferekê yan firokekê yan trombêlekê sar bî cihekî biçî bi cihek dî rewşenbîriya xwe veguhêzî cihê xwe bibiye cihek dî. Stranê vî rengî zî deng vedan kir. Yani stran wekî nama bû? Namek e. Ez xwe danim eva gotina min e ez danim ew kesatiyê folklor gotî û li serzarî nemaye mamosta bûye. Xost şareza bûye. Ma mirovekê hizirmend bûye, mirovekê bilîmet bûye, mirovekê muzîkê şareza bûye. Edebiyatê wekû vehandina şerê de şareza bû. Heger ew nebaya dê çi li barê mamika kurdî de mamik her sehke mamikê de tu hemî barê wekî jiyana mirovî tê de bibînî. Eger ew kes ne şareza baya Di çawa mamkekê bi leşê mirovî bêjî, her serî heta binê piya. Da bo zarokî bêjtin yan bo sinêley tu xwe bizantin ka ew mamik çi tişt e. Yan wextê digotî. Te hinek nimûne hene tu mesela bo me bêjî. Mesela Belê dibiştin mesela tişt mamkê min o tiştek e an tiştê min o tişt o. Tiştek e ne ber e ne pişt e. Ne ber e ne pişt e. Ew çi tişt e? Eger ew mirov şareza nebaya wextê liba nîskê digirtin ber û piştê tu hilîne wekê kin û merem jî tê de heye. Filan kes yanî ne ber e ne pişt e. Yanî mirov neşê dibigirî. Duriye. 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 Duriye yanî li bêre eger ew mirov şareza nebaya ev mamke neçê dikir. Ne dana û ne dimat nav miletekê de û belav dibû. Mî mileta jî ev renge wekî bijin folklorê wê heyî. Lê Kurda gelek gelek dewlemend e bê çendê lê mixabin heta nehişta me kom nekiriye. Mamosta yanî poçûnek dî dibêjît yan jî pênaseka dî heye li ser folklorê wisa dibêjît. Dibêjît folklor ew ew xwendin e ewa bo dema borî hatiye nehatiye nivîsîn. Nehatiye nivîsîn. Dirust e. Yani pa çawa hatiye wek dibêjin çawa hatiye parastin? Kê parastiye? Kê folklor parastiye? Kê parastiye? Ez destxweşiyê li wî stranbêj dikim, wî dengbêj dikim. Ew ê şiya bitin vê stranê biparêz bi dev xwe û li koşk û dîwana vegirtin û xelkek dî jî wergirtin. Dev bû devî hata vegêrane gotinê gotin heta ev dike yê may lê hinde cara wekî bijin zêdekirin, pêvenan, kêmkirin wê di nav de heye yan guherîna ciha wê di nav de heye. Ev e mîn te ser hostatiya stranbêjiyê. Ev e ke bi rêka van nebaya bawer bike ev tişte nedigeştin. Bêca veguhastina wê bi rêka van e. Bi rêka mesela gotineka mezin e heke xelkê gotina mezin berdewam negotbaya Wextê tu wekî bijî nebêt mezin e. Mesela cenabê te stran bêje kurê te jî hatiye ew stran tişte girtîne. Ekser yê jê girtî yan ebê dûr û bera bit koç ku dîwan tirîn xwarê wekî bijîn wekî aşiqê stranê guhdariya stranê dikin heke guhdarî nekiribana wer nedigirtin. Me ez ê bi nimûnekê bo te înim bo wekî bijîn vê gotinê. Zaxo taban cihekî koçkeka ya wekî dewlemend e bi strana kurdî. Me stranbêjên mezin hebîn Zaxo. Mînakê meselen bijim Mecîdê Seîdê Îsayê Qesab, Cewherê Qesab, Tahirê Seîdê Ebû Xudanê Tanga Banikê û Şemsî Xanê. Eber ke li dîwan Tirşê Xarê yan çûne seyrana taybet em bijim seyranê Hebşeba Hebtroja li Birêm Xelîl yan li Karêza li Geliyê Zaxûm. Evan xwe te strand got da bijin gelî cihêla li me vegêrin. Bê peyvanê li me vegêrin. Merema wî jî çi ye? Stranbêjî. Yani guhdariyê bike ji ber ke û vegêre. Da ku bimînit bo te bo te bimînit sibe. Çikî net hat nivîsîn. Ez biçim dûra te ya. Çikî net hat nivîsîn mana? Net hat nivîsîne. Taban hingê nivîsîn me nebûye. Yani em şêm danîn ev tenê mamosta bûne, qutabxane jî her mal bûye û civak bûye û her cihekê wekî bijin dengê hat ba da li wêrê. Seyda ji ber hindê tu niza xudanê stranê jî kî ye? Çimkî ne ne ya hemiyan e ya gel. Xudanê stranê nîne. Xudanê stran bêjî stranê çêkirî. Bes xudanê kî ye? Ne wekî evrike ye. Me tomargehê teyne me ev wekî teknolojiyan ya berketî me yê hey, çavkê kamîreyê hey. Belê ev nebî. Stranbêjeke gelek ji me ten stranbêjekî bi xwe gotî. Mesela wî Mecîdî kula dilê min straneke wekî lawkeke wek şêwazê peyzûkê dike. Ey bi xwe bi xwe digot. Yani straneke hêşta cihêlîna xwe bi xwe digot ha. Ma belav bî. Belav bî ketin nav xelkê de. No stranbêje gelek dişite bendekê te jî ew stran got ya Mecîdê Seîdê Îsayê bi xwe ye. Lê ser navî nehatiye tomarkirinê. Eger êkakî min nebe şareza ez dizanim barke Belê. Mamosta William Thomas dibêje Folklor komeke ji baweriyan û efsanan û stranên gelerî û pend û şîretan. Yani yani folklor yani çend buwara bi xwe va digirît. Çi buwar nîne ciyanê de nîne xwe negirtî. Hizir, civak, pîşe, sineet, rewşenbîriya giştî ji edebiyata bigire, şi're, çîroka, ev çîrokê têne gêranê. No em vê çîrokê dibêjin eva no dibêjine novel yan roman. Ev xwe çîrok e. Di kurdewarî de çîrok e. Ev çîrok heta dirêj e. Ya kurt ya eva ev kekirîn çîvanûk yan ev xwe ne çîvanûk e, çîrvanûk e. Çîrokê çîrvanûkê xetxetûkê xeta mişkî ya dî mişkî bi xwedê çîrokê çîrvanûkê. Çîrvanûk. Çîrvanûk e ya kurt e. Mamosta Alexander Grîb dibêje folklor zanistekî dîrokî ye. Yanî em çawa dişên bêjin folklor zanist e? Eger ev dîroka milet a ewa destma da wekû bê jêder e. Eger folklor nebaya nedihat parastinê. Di çawa zanî tu qonaxa berî 2000 sal a derbarê miletê xwe de çi dihatiye çi wekî belgename deste de hene. Ew belgename heker dijminî paristibin, deb xwe hilgirtibin me ekserê paristî. Wê di sîngê xelkê me de hate parastinê bi rêka vê folklorî. Yanî ez ê bûn wek nimûneke biteyînim çawa min dest pê kir min gotî cografya Kurdistanê. Cografya Kurdistanê çawa dêzanî ev ware warê Kurda ye. Batmanê kengî dizanî mesela bajarekî Kurda ye. Çi bite ez li xwe Duhokê min ez biçî min nezanî mesela Batmanê bajarekî Kurda ye. Yan lê çima wekî bên Bidlîsê min nezanî warekî Kurda ye. Çima Elegez çiya Elegez Sovyetê min nezanî ev çiya xelkê Kurd tê de cî din. Bêca ev rêka strana Kurdî. Ev tişta hate parastin. Yanî dîrokekê bi te diparêztin. Tarîxekê miletî bo te diparêztin yê bi te aşkera dikitin ku cografya Kurdistanê bê rengî ye. Yan tarîxa miletekê bê rengî ye. Ev şer û şorê çêdibîn navbera dewleta de Safewiye û yan Osmaniye û berî wan e û Selaheddîn Eyûbî Kurd rolê Kurd di nav de. Eger gêrana wê nebaye di rêka van dastana û van beyta û van stranat Kurdî de çawa geh de destê me. Egîna rastiyeka dirist e, folklor mêjûya mileta diparêzit. Seyda komeka vekolerên rojavayî dibêjin, Folklor destpêka rasterast e ji afirandinên wêjeyî re. Yanî rengvedana folklor nav wêja kurdî de çawa bû Seyda? Barka yanî afirandin heta tu bawerê dibêjin folklor zimaneke sade ye rast e. Lê yê paqij e û yê bijîn e. Eger ew edebiyat wekî bin destpêka wê ne afirandin baya nedihate parastinê jî. Nedihate parastinê. Yanî destpêka afirandina edebiyata folklor e rast e. Yanî ma kengî şiar dest pê kiriye gelbûna milet beşerî. Beşerî yê bûy zimanê zimanekî muzîkî li dev hebûye. Şiyaye serê deriyê bikitin hindek wekî bijin wekî bijin karê wekî muzîkî. Lawa jî şairê xwe di nav de dît, hozanê xwe di nav de dît. Kewate destpêk wekî bijin bo afirandina her edebiyatekê Yani edebiyatê çi rengî mifaj ji folklorê dît? Çawa folklor bo xwe tewsîf kir? Heta niha jî gelek gelek car birader tirî xwarê heval tirî xwarê hindeka dixwazin xwe xwe bidine layê wekî bijin heç ku ez ne gel folklorî yê dî dimîntin dê neçar bit rojeke rojê berê xwe zivir cayê dê koç ku dîwana folklorê xwe çiku Paqijiya zimanê kurdî, paqijiya civakê kurdî wê tu nav cerkê folklorê kurdî de. Eger a tu ez tiştekê ji strana kurdî nezanim, çend rengê strana me hene. Ez gelek car dê bêm bi ser stranê, stran çekê gelek giring e tu nav folklorê me kurdî de. Bijim van van îdyomê tu nav de, îdyomê tu heta nav strana kurdî de me heye. Eger dewlemend nebaya me ev îdyome de ji kî veînîn. Ez ê bo nimûne te bêjim mesela. Lawik, lawik stranek e, dirêj e, evînî ye, şer e, mêrxazî ye, hemî tişt nav de heyî. Hatî destpêka wekî min wekî stran bêjî yê destpêkirî pere lawik. Here lawik. Lê û çete di nav cerkê strana xwe de. Ev ê şiya taban wekû hunerê stranê biparêzitin û ya duyê jî wî têrmê ciwan peyva lawik bêtin ser corekî strana kurdî yan dê ser peyzokê. Peyzok ew strana ewa di qonaxeka wekî bijin bi qetiyana du evîndara. Du evîndara jek wekî çawa bar dikin û wekî reşmalê dixwe radikin û dibin li bêrê her du evîndar jêk ber dibin. Li bêrê çawa ev stran hate gotinê. Dibînî evîndar wê çûyî ser wî şînwarî çi kuçkekê agirî ye, bindarekê ye, kaniyek e yan her cihekê ew reşmalê hatî dananê dê çi tu wêrê eşqa xwe, evîna xwe bi rêka wekî straneka ya xem. Ya evînî û xem ya jêkvebûnê, jêkvebûneka eşqê bi rêka payîzokê. Ev e cûrekî dî ye. Yanî bi xwedê lawik, payîzok, sirêlîk. Sirêlîk ber xwedê ev peyva ev musteleha ji kê ve hatiye? Sirêlî. Sirêlîk. Belê ev e dibîn dayika meselen kurê çûy bazirganiyekê yan bi rêkekê û nehatiye ve. Yanî bihîstî birîndar e. Te dît deykê pê got. Ev e gotina bi ezîzê xwe dibêjtin. Yan jine di mêrê xwe bêjtin, xwişke di birayê xwe bêjtin, yan jine di zilamê xwe bêjtin. Ev e dibêjine van serelîk. Yani van cûre terma, van cûre wekî bin mustelahata, van îdyoma eger komeka wekî bin cûrê strana nebana ev e peyda nedibîn. Ev dewlemendiya miletekê ye. Hara bijî çika siray şeva roka bigere, yê li ber karî bigere, yan govenda bigere. Ev hemî cûrê strana de dê kom bin. Yanî Seyda mirov dikar bi rêka bi rêka fleklorî şaristaniyetê şaristaniyeta miletekî bê bixîne û şîrove bike. Bi rêka fleklorê tenê. Zanî folklor dê harî kar bit gelek gelek. Yê yê şareza bitin. Bişte di nav cergê wekî bi şarisata mileta de yan jêdera têr bixwîne yê miletê wî jî dib te harîkar gelek bûyî. Di gelek te harîkar bûyî. Çiko tu mirovekê zana bî tu folklorê xwe de tu hemî bara de. Ne hema bijim te tiştekê jê bizanî û bes yan serveyî tu jê bizanî ne kîr bişî di nav de. Dê şê şaristaniyeta wekî Misrê bizanî. Hera dê çi Misrê van ehramata van yanî turasê wan ê kevnar. Eger wekî neçî di nav de xwendineka kîr zanistî te nezanî Misir çi tişt. Kurda Kurda tiştên dîrok tiştên folklorî ji turasê cîhanî jî hene nav de. Zanî tevlî êk bûyne. Ziman tevlî êk e. Ziman heke tu bê wekû miletekî alî ne tu yê zimanê xwe di nav heta Bulgariyê de bînî. Dê çiya Fransa dê zimanê xwe di nav wan de bînî. Kewate milet ne hema veqetiyaye cudaye ji beşeriyetê û vî kewniyê nexêr. Rojeke roja wê pêk vebûyne wê ji yek vebûyîn. Maleke wê pêk vebûy yê wekû hinarê li kevrekê bidî her libek çû cihekê. Kurd wisa ye. Gelek car ez dibêjim berê Xwedê ez hinde car min hizrê heyîn ser heyron heyrana Kurdî. Heyrana Kurdî ev hatê gotinê mesela dibêjin Hewlêr û ew li Qereçoxê. Deşa Qereçoxê. Heyranişkî ve hatiye. Barkeş vê rezbenda çiyayê çiyayê cîdê û webgere ji nav Hekariye û Bota heta çite yani ji vê me deverê hatiye. Kengî hatiye. Hingî hatî wextê millet koçber bî. Mamosta me behsê yanî wek dibêjin giringiya folklorê kir di nav miletan de. Miletê Kurd heta çi radê şiyaye mifayê ji folklorê bîne di nav edebiyatê de jî. Belê. Yanî ke tu biçî her şarekê her şarekê ewro yan heta niho dest pê teman edebên nû Şivan romannivîsa bigire, çîroknivîsa bigire. Eger evî xwandinek nebaye folklorê xwe de, yanî di civakê xwe de lê şereza nebaye, ne çiya babetê xwe yê wekî dahîne tê de bikirin. Barke tama tam ewa ya di folklorî de. Wextê tîn tin êxte navbeyna kibana de jî tiştekê yê folklorî kewate pitirtir geşatiyê daye babetê xwe. Lewra jî nîne edebiyat veqetiyayê ji folklorî. Mumkin nîne. Yanî tu neşê xwe veqetînî bêjî hema mişûle bê nîne eve çû çû eve bermahî kin eva dî ji nîka dest pê kim nexêr. Dahênan tê tekirinê ka civateyê Kurd çi hebûye berî hezaran sal. Heta berdewamî pê daye û heta yanî li berê boçî em dê her hewara xwe gehînin van gotin û hizret kevnar. Boçî dê çîn carekî li çîvanoka zivirîn. Van efsane kurdevar kevnê van mileta. Başa Seyda efsane û wek dibêjin dastan. Belê. Her her du her du mustaleh yek in an Na na dastan nivîsiye gotiye wekû beyt pêwazê beytê hara mesela min dibêjin Mamûzîne Elîyadeya ya Homerosî beyt hatiye nivîsîne ya Fîrdewsî Şehname Gilgamiş mesela belê eve beyt hatine nivîsîne ya hatiye nivîsîne belê Eve dastan in. Da, eve dastan in. Ne efsane ne. Ne, ne efsane. Efsane asatir in. Çîrokeka wekî bijin mezinkiriye gelek gelek. Yanî tiştêt mezinê di nav de heyîn, tiştêt qebeyê di nav de heyî. Diçî meselen hindek nav kesatiyê di nav de heyîn hevpişk e hemî mileta. Dibî pîr heviyek e. Pîr hevî destê tu yên za çawan in. Yani her barekê efsanê bigerî tiştê mezinkirinê te de heye. Min ya jî hindek mirov hebûn nîv nîvê wî mirov bû nîvê dî ajel bû. Min teyme vê kitêbê de her 12 heyv wekû komek efsanê tu biyanî Ez hez kim tu behsê pertûkê xwe jî bike. Belê. Ema her 12 heyv komeleka wekî bijin 38 çîrokê efsanê tu wekî bijin biyanî ne. Min berê xwe de merama min cê wergêra tamam nê wergêray min çap kirî. Merama min jî ew berawird bête kirinê gel efsanê me Kurdî. Aya hevpişkî navbera wan de çi ye? Dibînim hevpişkî gelek gelek çi gele nêzîkê kin. Yanî her dozdehî taban efsaneka Rûsya. Min xwedê xwandî kete dilêm gelek gelek. Boçî? Ez civakê xwe yê kurdî di nav de dibînim, birstî. Dastan dibînî daristan e, kuçkê agirî ye, befr e, şevê şevê befrîn çawa ye, malek e, zelamek e, kiçeka heyî deyk nemaye. Mana wekî bijin ya sêwî ye. Her wasa jinbaveka di nav malê de înadî. Jineka înadî jinbav e. Ew ê jî kiçeka heyî. Bêrê nevisiye. Li bêre çawa wekî bijin ev danûstandina û sêrahata di nav malê de çêdibitin jinbav digel nevisiya xwe. Çawa serê derê jî gel dikirin. Ew civakê wekî bexi me yê Rosî wek civakê me yê diristî temamen wesa ye. Vêca tişt mezinkirinê te de heyî meselen dêwe kelexê dêwî çend e? Qelîna wî çend bot çend tîtine çinê. Ev e mezinkirineka te de heyî lê ke tu bê rastiyê çîrokeka gelek gelek dahîne dahînanê te de heyî. Seyda Efo ew nifrînên ji Ev e nifrînin. Nifrînê deykê ne. Kurda nifrînên wan taybet in. Deykê nifrîn girêdaye bi deykê ve. Deyk di mal de Yani bav nifrîne nakin? Ne. Kêm. Gela gela ca xeber in. Civîna din wekî bi xeber jî taban zimanê xeberê cuda ye şediye. Nifrîn deyk di mal de ye şev û roj taban kar e. Li ber nanî ye, li sêlê û ber cilkşîştinê ye, av înanê ye, çi wekî cerkî bitin, goska bitin, yan satilka bitin. Yanî wast maliştina malê ye, paqijkirina malê ye, seroberkirina malê ye. Lê biçîkê di mal de jî gelek cara wê na halê wê nexweş dikin. Nehecimtiye meselen biçîk. Bije kur bit, keç bitin. Deyk her dê lê zor keça me wan neke, kurê min wan neke, an dê bije keça xwe, keça min dê here tu jî hebî koskê her tu jî av ke, bîne xweşka te ya dî westiya ye. Dê keç bije ez neşim. Her tê bêj tê dibêje neşêm neşêm heta deyk dê baş azirtin. Dibêje kiçê dê here heyî neşiyanê tu girtî. Dê here heyî neşiyanê tu girtî. Neşiyan bi xwedê. Bî bê bî wekî peyva kurdî. Şiyan neşiyan. Yani hac ku dibêjî kevî wê li hema. Eve Zimanê nifrînê dibijnê. Ne ji dil e. Duaka neyê xêrê ye bes ne ji dil e. Dayik çi cara nabişte eyalê xwe yanî duayê xirab lê bikitin. Belê dest pê kê dibişte kiça min, kurê min, ez gorî, ez xuda. Di gela xwe xwe çemîn lê tîmayîkê neçar dibitin dayik dê vî zimanê bikarîtin. Lawa jî em bêjin zimanê dayikê çi zimanekî paqij û paristî ye. Şiyaye zimanê kurdî biparêzitin paqijtir ji babî. Bab yê çûye sî bazarî, yê çûye mîsilê, yê çûye filan cihî, yê çûye filan cihî zimanê xwe wergirtî. Zimanê wan têkelî zimanê xwe kirî lê deykê yê paristî. Têde pertoka he jî tirane û pêkenîn. Eva tirane eva 12 miletin miletê sêzdeyê yê Kurda miletê Kurda ye. Min nimûne taban tiranê çi ye? Ez hatim dê çawa pesna miletekekî Ev rêka trena tola. Dibêje meselen ez kurdilendiyek ez bo trenekê bi te vegerim. Yê navûdeng bi çi tiştekê bijin wêskî ye. Bexwar niye. Meşrûbî navûdeng in. Dê çawa zanî meselen ev Skotlendiye. Vê rêkê. Dayike dibêje kurê xwe kurê min sehke bavê te nehatiye ve ev bî direng şev. Berê xwe tê goşte nehatiye. Pencere re saet ketê baviyê têtin. Çawa têtin? Wê cal dê êt vî rexê cal dê tu tevî rexê cal dê. Îna dayik bêjte ha bêjte wê avê têtin. Got çawa têt got xwe dê her du rexa. Her du rexa. Yani ser xweş e. Belê. Vêca eva pesleka vî miletî ye. Min yek Kurdê çawa wergirt. Ez hatim min kesatî wergirtin. Kesatiyê wekî bên ji bo tiranê. Ne mirovekî tirane kere. Lê mirovekî qels e, girtiye. Belê. Nimûne jî teva min tîna din. Ew nimûnê min pitirtir ew e yê cergê bajarê Zaxo de ye. Ez hatim kesatiyê di bajarê Zaxo. Min wergirt ji bo mana wan kesatiya wekû turasak, wekû serbora miletekê cihekê kesekê gelekê girtî bî, dikandar bî. Ev e hin dît hat yanî berîke dernediket yanî qels bî. Camêrek çû dev gotê mam bo min hêjî de bikêşe. Bo min hêjîra bikêşe. Ew jî hêjîr dane kir rixê terazê de. Rak lebekê radkitin ser dikevtin danet ête xwarê. Ema tişkit de çi ketin? Îna ma hêjîra xwe îna leqe da leqe xwarê leqe dî ketin da. Got ema wela te ew jî herrema temayê jî xwe. Got ne heqê min ê tê ra. Yanî merema temen Tiranê çawa têt? Belê, şêwazê tiranê. Şêwazê tiranê çawa têtin? Taban ew jî ji nasnamê miletan. Min kesatî înadin. Ne hema çiko tirane ne milkê min û te ye. Tu neşê biçî heta li mehkemê şikayetê bikê bijî ev e tirana min e çiko te çi belge nînin. Belê wê. Ev e yeke wekî gotineka kesatiyekê Amerîkî ye. Bêjtin yanî tu neşê heta biçî şikayetê dep wekî min dadgehê bikî çiko ne milkê te ye. Pêvekirin jî zêde ye heyî. Yanî tu dê tiranekê belav kî ya te ya. Niho min vê kitêbê de min nêzîkî 11 tiranê me teyin bes ser navê min in. Yên min bi xwe ne. Da ber te ne bidim. Mamosta Ehmed Zero zor spas ku tu vê xelekê mêvanê me bû em spasiya te dikin. Û supasiyek taybet jî bo pertûkxana Vîsta li Duhokê binerin hêja em hatin dûmahîka vê xelekê heta em û hîn û ji vanek dîtir bimînin şad û bextewar.